Jinên êzîdiyên got li kampa Holêne ji ber zarokên xwe nasnameya xwe eşkere nakin. Her jineke bi xwedî zarokên ji bavekî Daişî tê rizgarkirin, pirsa çarenivîsa wan zarokan tê kirin. Ezîza li gel keçeke zarok ji 2014 de ji gundê Koçeya Şengalê serdestê Daişê hatiye revandin. Ew ji 2019 de li gel malbatên Daişê ji Baxozê ji bo kampa Holê hat veguhestin. Wê 5 salan li kampa Holê ji ber zaroka xwe neçar maye got nasnameya xwe veşêre. Di vê rewşa dijwar de Ezîza zêde nikare biaxive û nikare hestê xwe bîne ziman. Ji bo ti kes nas neke, ji bo zaroka xwe min nasnameya xwe eşkere nekir. Tevî got baweriya êzîdiyan got divê dê û bavê zarokan êzîdî bin heya ew zarok êzîdî be. Lê ji ber jenûsîda êzîdiyan li Şingalê ji bo pêşwaziya qurbaniyan civaka ruhanî ya êzîdiyan çend sal berê biryar dabû got ew jinên êzîdî yên rizgarkirî di civakê de werin qebûlkirin û ji bo pêşwaziya zarokên jinên rizgarkirî biryara her malbatekê bixwe be. İsmaîl Delef hevserokê mala êzîdiyan li herêma Cezîrê tekez dike. Got biryara çarenivîsa wan zarokan ya jinên rizgarkirî bixwe ye. Sualek pir muhim û pir jî henin. Yani pir henin û tecrübeyê me jî henin. Hinek caran tên sê zarok didon herkes bavekî. Ew jî mişkilek. Lê ema digînin heta got astekê xwevedgerînin ji ber di ola me êziyatiyê de çênab êzî bi divê ji dê û bav. Delef diyar dike got hejmareke jinên êzîdî li kampa Holê beriya nasnameya xwe eşkere bikin, zarokên xwe radestî malbatê bavên wan yên got li kampa Holê dimînin dikin. Di dayîkebûn tev zarokê xwe gorî xwesteka wan çûn Ewropa bi zarokê xwe Daişî gotin em danayînin. Lê ema pir henê datînin. Dibêjin pir henê meselima din ahlê zilamê wan di kampa de ji ber zarokê wan em bêjin nebêjin êwanin ew mecbûr zarokê xwe jî xwedî bikin. Yani bi reza wan dayîke heta got zarokê xwe danîn û çûn. Hin jinên êzîdî got hatine rizgarkirin zarokên xwe yên ji bavên Daişî li Rojava hiştine û bi tena xwe vegeriyane Şengalê. Rêveberiya Xweser ji bo xwedîkirina zarokên got dayîkên wan êzîdî ew hiştine di sala 2021 de mala parastina zarokan li Hesekê vekir. Li wê navendê zarokên bêxwedî û sêwî di nav de hejmareke zarokên ji dayîkên êzîdî tên xwedîkirin. Zana Umer dengê Amerîka, navçeya Amûdê.